ڕۆژە شەمیێ عیسا ژنەکە قۆف قەنج دکێ. ڕۆژێک شەمیێ عیسات کنیشتێدا هین دکر. لەور ژنێک هەبوو گۆژ 18 ساڵان ڤە ڕەحێکی نەخۆشیە پێرە هەبوو. ئەو قۆف بوو و نەدکاری خۆڕاستشی بکێ. گاڤە عیسا ئەو دیت گازی وێ کرد و ji wê re got: Jinê, tu ji nexweşiya xwe azad bûyî. Wî destê xwe danî ser wê, jin di wê gavê de rast bû û pesnê xudan dida. Lê serekê kiniştê bi hêrs ket got Îsa di roja şemiyê de sax kir. Wî dest pê kir û ji xelkê re got: 6 roj hene got divê mirov di wan de kar bike, ne di roja şemiyê de. Lê di wan rojan de werin û ji nexweşiyên xwe qenc bibin. Lê xudan lê vegerand û got: Hey di rûno ma her yek ji wan roja şemiyê ga an kerê xwe ji afir venake û nabe seravê. Îcar eva haya got keçeka İbrahîma û ev 18 sal bû iblîs ew girê dabû, ma bila ew di roja şemiyê de jî vê qeyda nehate vekirin. Gava wî ev tişt gotin neyarên wî hemû fihêt bûn û tevahiya elaletê yanî gel bi wan kerametên birûmetên ku wî dikirin şa dibûn. Pirtûka pîroz, Encîl, silav û rêz xweş bû birayên hêja.